Di rojên dawî de pêleke mijê li deverên Bakur Rojhilatê Sûriyê çêbûye. Li bajaran û li ser riyan mesafeyên dîtinê pir kêm bûye û bûye sedema gelek qezayên trafîkî. Li gorî daneya Rêveberiya Giştî ya Trafîkê di heftiyekê de nêzî 41 bûyerên trafîkî qewimîne. Her wiha di encamê de sê kesan jiyana xwe ji dest da û 22 kesan jî birîndar bûn. Endama Rêveberiya Giştî ya Trafîkê Mîdya Xelîl got, Sedema sereke ya ya hemû bûyerên ku di dema mij û baranê de çêbûne leza zêde ye. Sedema sereke ya qezayan leza zêde ye. Leza zêde sedema sereke ya pirraniya qezayên trafîkê ye. Ji ber ku ew şiyana ajotkaran a ji bo kontrolkirina erebeyan kêm dike. Mesafeya rawestandinê kurt dike, dema reaksiyonê kêm dike. Her wiha hêza lêdanê zêde dike û bi vê rengî xeteriyê zêde dike. Xemsariya ajokaran jî di şert û mercên mijê de sedemek sereke ya qezayên trafîkê ye. Nepêkanîna tedbîrên ewlehiya trafîkê qanûnê trafîkê, qezayên trafîkê bi piranî li ser riyên sereke yên di navbera riya Reqqa Hesekê, Hesekê Qamişlo û Qamişlo Dêrik de çêbûn. Amarên giştî yên qezayên di dema mijê de 41 bûn. Tê de sê kes jiyana xwe ji dest dan û 22 kes jî birîndar bûn. Ev tenê amarên giştî yên dema mijê ne. المديرية العامة للمرور بشكل مستمر تزيد الإرشادات خلال. Rêveberiya Giştî ya Trafîkê di demên mijê û baranê de hişyariyên xwe zêde dike.